Yanî weke Mala Ehmedê Palo helbestvanekî Kurd bû, wî pirtûkxana edebiyata Kurdî bi rastî dewlemend kir bi berhemên xwe bi rastî û. Camêr lê ema dibê edeb Kurdî yanî. Yanî dikevê pirtûkxana. Em îsal vê xelata Seydayê Palo em dixwazin diyarî te bikin ji ber tu însanekî xwedîked e û xwedî nas dike û ji bo me yanî ke yanî serbilindayî jî. Ez sax bê gelkî spas. Wela ji min re jî bi rastî cihê serfiraziyê ye. Cihê serfiraziyê ye li nik me ye ku xelata Mela Ehmedê Palo bigire yanî diyarî me bikin bi rastî. Yanî min dixwest Mela Ehmedê Palo yanî wekû helbestvan yên bi rastî kedeke baş kiriye yanî di jiyana xwe de. Yanî dikarê bêje Mela Ehmed jiyana xwe hemû di helbesta kurdî de û di peyva kurdî de derbas kiriye. Ev ya jî jê re yanî berhemî wîna vê dibêjê. Ne ku ez dibê yanî ez dibêjim. Berhemî wîna yanî bi taybetî meselen ana civîna nemiran. Civîna nemiran bi rastî jî berhemekî gelekî giring e di edebiyata kurdî de. Lê mixabin heta niha jî hîn lêko yanî lêkolerên kurd lêkolên kurd Hîn di di mesela edebiyatê de bi rengekî zanistî tê de kar nekirine. Yanî wek meselen vî berhemê Mela Ehmed gereke lêkolîneke zanistî tê de çêbibe. Yanî lêkolînek wilo adî çênabe ji ber ku çi min tê de wek taybetiyekê dît ew taybetî dihêlê ew ne wek Cegerxwîn bê ne wek Yusuf Birazî bê ya Tîrêj bê ya hinên dîtir jî hebûn wek meselen Mela Beşîr hebû li Şebek yanî helbestvanek bû heta niha jî keskî wilo tê de kar nekiriye di berhemên wî de. Berhemên dîtir jî hebûn yê Mela Nûrî ew jî yanî kedek bû kir lê ew lê çi Mela Mela Ehmedê Palo ew taybetiya henêkê jî yanî gerek lêkolînên edebnasên kurd yanî tê de bêhtir kar bikin, karibin wêna vê meseleyê xweşik bidin naskirin. A dîtir qîmetê Palo di astê edebî de çi ye yanî? Yanî ev ya jî giring e ji ber ku wî kedek xweşik mezin kiriye û wek dibê encama mandûbûnekê ye ne ne wilo bi hesanî hatiye bi rastî. Ev yek xaleke dîtir jî heye zanê mala Mala Ehmed dostê malbata me bû yanî carê dihat mala xalê min Mala Silêman li cem Derwêş, Saleh, Abdullah lê bi wara da û distand û tim civatê wa çêdibûn di meselên kurdîtiyê hin car di meselên edebiyatê de yanî ez hinganê biçûk jî bûm bes kêfa min bi rastî gelekî ji Mala Ehmed re dihat yanî min dîtin û însanekî dilsozê kurdîtiyê bû yanî Wilo di diştexaliya wî de û di wê mandûbûna wî de dihate xuyakirin. Însanekî zana, şareza, mixabin zû wek divê çû. Lê ema berhemekî baş li paş xwe hişt. Ev berhemê anêkê edebiyata kurdî pê zengîn bûye. Yanî her sal weke vî çaxê em yanî xelata me Seydayê Palo em diyarî çi însanê zane ew mamoste bê ew însanekî ku xwedî ked bê em dixwazin wê diyarê bidin însanê wilo hêja ê ku taba wî li ser zimanê kurdî hebê û alîkarî kiribê. Îsal weke xelat em dixwazin diyarî mamoste Berzo Mehmûd bikin ji ber însanekî keda wî heye. Û taba wî heye û em gelekî spasiya wî dikin û em gelekî serbilind in weke malbat.